Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî, bi aramî başîtî min înşellah. Carkî din jî di bernama xewna de el hember we me. Xewnê xweş, xewa xweş, şevê xweş hemû ê we bin înşellah. Guhdarên hêja min ji zara me mijara me îro ya xewna teqê Fincanê û ev çembilê fincanê, fincanê bi çembil hena. Fincanê bi çembil merov wa bibînî çi ya. Aha. Dîtina fincana bi çembil di xew de delaletî ser teftêşa karê însan dikî heta ku jê kar bikî, wê jê kar bikî. Û wê menfeetê jê bînî. Te dît di xew de te du fincanê bi çembil dîtin, du fincanê bi çembil bi hev re tu bibînî çiya. Tê alîkariyê bi însanekî dilê wî hişk re. Dê alîkariyê pê re bikî. Û tê însanekî feqîr ama ji jêhatî. Îşaretî ber alîkariyê bar wî vejî dikî. Got tu bibînî gawa wî di qedehê bi çembil bi te re na çiya ew şîrova wana ew Wê du sultan kevine bare hevdu. E belê. Tu bibînî gawe pîrekek way qedeh pê re ya, çembilê qedehê girtiya. Ew çi ya? Ew jî kê wê menfeetê wê na zêde bibin. Wê alîkarî pê re çêbî. Belê. Hineka jiya li gotiye, gotiya na wela qedeha bi çembil delaltî ser zewacê dikî ji azibî re. Wextê tu beynî ga tu wê qedeha bi çembil deynî serê gil mana wê ev e pîreka te bi hemle ya. Belê. Ew çû. Ma çi di xew de însan zad bibînî. Zad. Xwarinê yanî tiştê ku yanî em ê bêjin qoman ya zad bibînî. Şîrova wê çi ya? Şîrova wê na ê got xew de minî gawe wî zad di hilgirî delaletî ser teqwayê dikê. Ji feqîrî re ê ku bibînî di xew de gawa wî barê wî za da ew feqîr wê doleman bî. A ê ku di xew de zadê zad bibînî xwarinê bibînî deyndar bî wê deynê xwe eda bikî. Ma çi ew jî çû. Zeq, zeq. Tulum. Tulum. Yanî ew tulum ew li xwe dikin tiştê xwe re. Dixew dê bibînî çiya. Ew jî delaletkî ser teqwayê û li ser muhafazana mêl û ya ilim. Belê. Dîtina tulumba di xewnê de Ê ku bibînî gewa wî tulumkî wî heya, tulumê wî na ê hingiva wê xenîmetik bi dest kevî. Dîsa ê ku bibînî gewa wî bûye xwedî tulum, tulumê wî jî kê şirûna berê rûn dikirine tuluma. Yanî weke ku bê meşk dibêjin ya tulum panîrî yanî ew wilo dikirina eyara dikirina ewa ve cihê ku bînî gewa wî ew tulum da rûn heya wê malekî heram kevî destê wî na. Û ji teref însanekî neqencî kafir ve. Ê got bînî di xew de gawayê wî pif dikî tuluma, tulumba wa eyara pif dikî, pif didî çiya wê zarokin jê re çêbibin, kurik wê jê re çêbî. Belê. Eynî şekil ê got di xew de bibînî gawê pif dikî kedûna cêra Şîroya wê jî wilo ye. Ma çi ew jî çû guhdarên hêja zenbîl. Di xew de dîtina zenbîlê çi ya? Dîtina zenbîlê di xew de delaletî ser xwediyê malê dikî û ehlê wî na. Hinek însan îştîha wan a li ser malê wî heye û li ser zarok li ser kufletê yan çavê hineka di namûsa wî de ye. Yakin. Belê. Dîtina zembîlê wilo ye. Belê, belê ew jî çû. Ma çi zemam însan di xew de wilo hefsar bibînî. Ew çiya? Dîtina hefsarî di xew de taeta û însan xwe wilo xizmetê dikî bi malê xwe û hemdê nimetê Xwedê jî dikî. Ma çi zer di xew de dîtina pişkoka. Ev pişkok. Ê di xew de bibînî pişkoka bînî çi ya? Pişkok. Dîtina va di xew de çi ya? Tiştekî baş a eqdeke sehîh a. Bi hineka re bazareke baş dikî. Soz û peyameke baş dikî. Carna jî dîtina pişkoka deletî ser mar û risqî. Ama vêca ku di xew de pişkokê zîvî bibînî çi ya ya jî ê zêr ew çi ye delaletî ser zilam û pîreknê pîrekê baş dikin. Wê zilam û pîrekne baş lê rast werîn ya ew ê li wa rast werîn. Ê ku bibînî gawa wî li heywanekê siwar dibî, pişkokê qoşa heywana wî na dibînî wilo pişkok pê ve hena, ew însan wê bizewicî eger azib bî. Belê ew jî çû. Ma çi di xew de însan zîroyê avê bibînî, zîro, zîr. Zîr, zîr il ma. Di xew de însan bê zîro hind bê kurmik wilo nav avê de na. Dîtina wa çi ya? Dîtina wa jî delaletî ser pîrekê dikî. A zîro dîtina wa di xew de delaletî ser ku wê mala wî ava bimênî. Wê mal ava bimênî. Û delaletikî ser dikana wî û pîreka wî a û pîreka wî jî wê bi hemle bî û wê herî birêke dûr de wê herî seferekê wê ji wê seferê jî feyde bibînî. Ew jî çû. Ma çi di vir da guhdarên hêja zemer, qorna. Însan di xew de qornê bibînî çi ya? Dîtina qornê di xew de qenc a. Dîtina qornê, ku mirov li qornê xî di xew de meth e. Yanî ê ku bibihîzî dengê qornê wê methê wesfê hineka bihîzî. Hineka gotiye na wela Ê ku qornê bibînî, ê ku mînga di sêwî de qorne heya û wilo destê xwe deyîn ser wa qulê wê na, ew însan wê elimî Quranê û tiştê ku dielimî jî wê pê emel kî. Ê ku bibînî gewa wî qornekik yanî. Bi pîpîk, qorna, bilûr hev hemû yek in. Zanê. Ji teref danzne dewletê ve wilo qorna destê wî de ya wê ew însan gihî avayê avayê wî çêbî wê ji fitna jî xelas bî û wê bigihî wer'ekê yanî wê bibî sofî wê hevza xwe ji guneha bikî û wê xwe ji însana veçinî. Ew jî çû. Ma çi guhdarên hêja zeqaq di xew de a zuqaq dîtina sikaka çi ye soqaq di xew de dîtina soqaqa şîrova wana delaltî ser ew însan wê kevî şubhata. Na helal û heramî de gelo helal e heram a wela qe nizam ya helal e e wilo di nav şubhata de ye. Yanî gelo riya ez tê de ma qenc a rêke xerab a a wilo di wa şubha din. Carna jî delaletî ser sondê darojî dikî. Xwarina sondê bi darojî delaletî ser wê dikî. Însan di xew de wextê ku xwe sikaka de bibîn. Ew jî çû. Di xew de însan bibînî gawa wî di cokê de av diherikî. Ew çi ya? Dîtina coka avê di xew de delaletî ser rizqî û li ser kar dikî û li ser fêdê dikî û delaletkî goyê malê wî jî bê muhafazakirin a ji baranê. Ema însan go bodruma û ew tiştê ji bodruma wurdetir çi dibêjin wana min ji bîr kir navê wana ji bodruma hê kûrtirin wa bibînî mexzena bibînî ew çiya ew jî kê tiştekî ne baş e nabeyna wî û ehlê wî xwediyê wî nada wê nexweşî derkevî. Belê. Di heydê bi xêr û xweşî bimînin. Xewnê xweş hemû ji we re bin înşellah.